Em dest pê bikin. Ê dê baş e. Tu ew dikî? Aha, min hezger resm tahe. Ha, dê baş. Di serî de em bi xêrhatina we dikin ji bo Herêma Kurdistanê. Hûn wek serkirdeyekî Rojavayê Kurdistanê we hevserokê Partiya Demokratê a Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD a Kurd li Rojavayê Kurdistanê hûn hatin vê herêmê niha û li Iraqê we dest pê kir li paytextê ke hûn li gel berpirsên payebilind ê vê welatî hûn rûniştin li heman dem de li Hewlêr we li Silêmaniyê. Em dixwazin bi hinekî bi berferehî jî ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê em hinek şiroveyên we em guhdar bikin û pirsên me hene hûn bersivê me bidin em gelek kêfxweş dibin. Hûn di serî de bi xêr hatin tiştê ku hûn bibêjin bi hatina we fermo. Belê, silav û rêz ji bo we, ji bo xwendevanên we, ji bo ku guhdar bûn guhdarvanên we. Niha em bixwazin nexwazin Rojhilatê Navîn gişkî bi hev ve girêdayê. Çi Iraq dibe, çi Sûriye dibe, çi welatên dîn dibin. Bûyerek li derekê bibe, welatê dîn ji gişkî pê di bin bandorê dibin, pê tesîr dibin. Û bi taybetî jî Iraq û Sûriyê jî yanî tiştê ku wana hukum dike bi hev re dayîn standinê wan e. Dîrok û coğrafyayê bê hevdu nikan bikin û bi hevdu jî bandor dibin. Çi li wir dibe li vir pê bandorê di bin bandorê wan de, çi li Iraqê dibe Sûriyê jî di bin bandorê de ye. Ji ber wî awî jî hem têkiliyê xwe di nav hev de hene hem pêwendiyê xwe bi hev de hene û tiştek ku li kê dere jî bibe bêguman Êdî jî pê re eleqedar e yanî. Ji vê nêrînê bi rastî jî û bi taybetî jî hem ji alî Iraqê ke welat, welat hem erebê xwe bi kurdê xwe û hem Sûriyê bi kurdê xwe bi erebê xwe. Hatinê me Bexdad te anî ziman, hatinê me Bexdad ji berê de di rojevê de hebû, ji mêj de di rojevê de hebû. Li vê dawê Mam Celal xwestekê xwe anîbû ziman. Di rê Wezaretê Karê Derve re vexwendinek çêbû ji Heyetê Tensîq re yanî hevrêzê ê Niştimanê Sûrî. Di wê hawê em bi şandek yanî di nav şandê ê Heyetê Tensîq de em çûne Bexdadê û tiştê ku bûyî jî we jî dî Mam Celal we zerfê xwe Nexweşiyê derket. Ji ber wê em hêvî dikin demeke zûtir Mam Celal vegere nêv gelê xwe, vegere nêv ê ku jê hez dikin, vegere ser xebata xwe. Û bi rastî jî yanî tiştê ku me li vê derê ew kirî nexweşiyê wî Iraq gişkî pê tesîr bû. Heta ez kanim bibêjim Ereb ji Kurdan bîtir pê tesîr bûbûn. Yanî gişkî dibên Mam Celal lazim e silamet be vegere. Bê wî ecib dike çawa bibe. Ji ber wî wî yanî pêşerojê Iraqê jî gelekî bi wî ve girêdaye. Derveyî wê bêguman yanî em jî wek Kurd hûn dizanin herêmê Kurdistanê em ji berê de çûnhatinê me jî hebû. Hevpeymana me yekemîn ê Yeketê Kurdê Rojava li Hewlêrê hate îmzekirin û va rewşê niha ye ku Rojava jî tê re derbas dibe. Em bixwazin nexwazin Başûrê Kurdistan jî pê re eleqedar e. Ji ber vî hawî jî me xwest em bêne herêmê jî. Em hatine herêmê me hinek rayedarê me li wê derê jî dîn ê me Kurdî û bêguman li Silêmanî ew jî merkezeke qerarê muhim e. Berê jî hevdîtinê me bi YNK'ê re hebûn. Di vê çerçoveyê de em hatin bi Mele Bextiyar re jî em rûniştin. Ew jî Mele Bextiyar jî ew jî wek YNK nêrînê wan hene, tehlîlê wan hene. Merî bi hev re dişêwire, nêrînan bi hev re pareve dike. Armanc jê va bû. Kak Noşîrwan jî hebû. Noşîrwan jî me dixwest em ji berê de bibînin. Me nikanbû demê bihorî de derfet çênebûn. Vê carê derfet çêbû. Em saetekê zêdetir du saet, saet nîvekê em hev re rûniştin, em axifîn. Nêrînê we jî wî jî me parê vekirin. Bêguman ew jî wek di parlamentoyê. Başûr de ew jî bandorê xwe hene. Pirsgirêkê Rojava jî nîqaş dibe û hetanê yanî agahiyê ku gihîştine me di demê dawê de Kak Noşîrwan û grûpê wî di hundir parlemanê de xwestibûn kêşeyê ê Rojavayê Kurdistanê di wir de nîqaş bikin di parlamentê di parlamento de we jî gaveke baş bû. Ji ber wê hewê me va hevdîtina na me çêkirin erê yanî em bixwazin nexwazin hem kêşeyê Kurd hem jî ê Sûriyê yanî Iraq pê re eleqedar e. Çi bi Kurdê xwe be bi Erebê xwe be Erebê xwe be ji ber wê wî dayîn standinê û nêrîn ji bo vê nîqaşkirin gelekî baş. Der barê ku hatina we Bexdadê gorî ku em agedar in gelek alî nerehetiya xwe nîşan kirin. Bi taybet yanî li ser Facebookê me dît li gelek malperan hinek yanî rewşenbîr ên nêzîkî grûpa Yekîtiya Siyasî a ku hatiye avakirin. Ev hatina we bi hatinekî ne rast yanî li qelem dan. Eye hûn çi dibêjin di vê demê de? Yanî dibêjin mîsal çima bi Malikî re Malikî dijminê Kurd e, neyarê Kurd e, Malikî dixwaze Kurdistanê dagîr bike we Salih Muslim Serokê PYD'ê ke partiya herî mezin ê Kurdistana Sûriyê çûye bi Malikî re rûniştiye. Va hûn çi dibêjin? Lê me bîst jî hûn bi Wezîrê Derve re jî bi Hoşyar Zîbarî re rûniştine ji Hoşyar Zîbarî bi xwe jî endamê navenda a partiyê ye a Demokrata Kurdê Kurdistanê ye. Fe hûn çi dibêjin di vê hêlî de? Berê her tiştî dixwazim vê bibêjin yanî astê ku em gihîştinekê wek siyasetmedar siyasetê ku em dimeşînin wek partî jî em dimeşînin Em tu telîmatê xwe ji kesî nastînin. Em zanin di bin her derfetê de, di her wextê de jî em çawa xwedî li berjewendiyê gelê xwe derkevin em wê jî zanin biparêzin. Ji ber wî hawî jî belkî hinek rexne hebin, ew rexnana jî temam em qebûl dikin lê hema yanî were derecakê ku bibêjin yan şaşî kirê yan heta me bihîstê yanî bira Lêborînê xwe bixwaze. Em em tu lêborînê xwe ku ji kesî bixwazin jî tune ne û em tu destûrî ji kesî bixwazin ji bo ku em dikê bi filên re bidin bistînin yan bi filan cîhetê re bidin bistînin jî em tu destûrê jî ji kesî naxwazin. Em azad in, em gihîştine astekê em kanin berjewendiyê xwe yê netewî di bin her derfetê de biparêzin. Ji ber wî hawî jî wextê ku em hatine bi Malikî re rûniştine yan bi Filan re rûniştine, bêguman me pêwîst dîtê em pê re rûniştine. Me ti caran jî ne li ser hesabî kesî ye weya. Tiştê ku hatine nîqaşkirine jî tiştê ku bi Sûriyê ve eleqedar in, bi heyetê tensîq ve eleqedar in. Mijarê kurdî û mijarê hundirîn ê ê Iraqê yan jî ê Herêmê Kurdistanê nehate rojevê ye. Ku bihate rojevê jî me zanibû ku em çawa mafê Kurd biparêzin. Em wê jî xweşik zanin yanî. Gelo we derbarê sînor de tişt axifî derbarê sînorê Rojavayê Kurdistanê bû? Na, na ji bo Rojavayê Kurdistanê wek parçak ji Sûriyê em axifîne. Ema wek bi taybetî ji bo Rojavayê Kurdistanê em tiştek neaxifîne. Lê tesîrê ku li hundir Sûriyê dikin yanî destdirêjiyê ku Tirkiye hundirî Sûriyê dike, hêzên derve dixwazin çi lîskê bilîzin, rewş berve kova dare va tiştana gişkî hatine nîqaşkirine di çerçoveyê Sûriyê de, di çerçoveyê heyetê tensîq û siyasetê tensîq de. Baş e, ev yekîtiya siyasî ku hatiye avakirin li Rojavayê Kurdistanê ke beşek bû ji nav Encûmana Niştimanî Kurd li Sûriyê. Gelo hûn nirîna we çi ye derbarê wê de ke ev yekîtiya siyasî ji hundir Encûmana Niştimanî Kurd derketiye? Gelo ev yanî armanca wan çi ye? Eger hinek hene dibêjin yekîtiya siyasî ber yekîtiya siyasî encûman bi xwe yekîtiya siyasî ye. Va yekîtiya siyasî çima hat ava kirin? Bêguman ew pirsa ji wan dibe lê hema nêzikbûnê partiyan ku nêzikê hevdu bibin û di xizmetê ku hineke şaş min ji ser şaşê vegerînin em ne dijber in. Em dixwazin qasî ku em kanibin yeketî nêzikî baş e. Em hêvî dikin waya jî di vê çerçoveyê de çêbibe. Ti armancê xwe dîn tune bin. Ji ber wî hawî jî yanî me dixwest ku biryarê ê di hundir Encûmenê Niştimanî Sûriyê de Partî Kurdê Sûriyê de gişkî yek bê. Lê mixabin yanî va tiştê hana ku bûyî em dinêrin ne di wê rê de darine. Yanî tiştê hana ku va yeketî çêdibe bînê ku di hundir Encûmenê Niştimanî Kurdê Sûriyê de wek Du aliyek çêdibe, du beriyek çêdibe, boye jî ne baş e. Tê gotin partiyên Rojavayê Kurdistanê di bin bandora sê partiyên Kurdistanî de ye, pkk, PDK, YNK. Bandora van heye û hemû jî bi destê van de ev kontrol dikin. Tu çi dibêjî? Kontrolkirin şaş e, lê hema têkilî baş in. Yanî her partiyak li kê derê dibe bira bibe. Ku têkilî xwe bi hundirê Kurdistanê re qut bike yan bixwaze bi parçakî tenê bifikire ew şaş e. Divê kûranê xwe yê hundir hebin, divê têkilî hebin. Ê me wek PYD têkiliyê me bi YNK re jî hene, bi PDK re jî hene, bi PKK re jî wek piştgirî em ji gişkiyan distînin. Hetanî çi partiyê me hene me li derî gişkiyan xistiye. Em pê re rûniştine têkilî hawake. Piştgirê dide meran, qewetê dide meran, hêzê dide meran. Ema di bin bandorê de bê, di bin bandorê wan de siyasetê xwe bikî ew bikî waya ne dirust e. Em hêvî dikin ne ne bi wî hawî bê. Hevkarî hebe hetanî dawî bes ne siyasetê xwe jî serbixwe be. Ev desteya bilind rola xwe çi ye piştî hat avakirin? Wek ku hat diyarkirin desteya bilind ji her du encûmenên kurdî ê Rojavayê Kurdistanê hatiye avakirin. Encûma gelê ê gelê Rojavayê Kurdistanê û her wiha Encûma Niştimanî Kurd li Sûriye. Ve heya niha rexne hene dibêjin tiştên wê cibicê nebûne. Gelo ew engelîna çi bûn? Ew kospê ku dihatin çêkirin navberê wan de di her du encûmana de çi bû? Belê desteyê bilind dixwazim vê bibêjim yanî Yeketî Kurdê Rojava cara pêşî ye ku Li ser vê astê bilind di wek desteyê bilind de gişkî digê ev di du encûmen in. Encûmenek ê gelê Rojavayê Kurdistanê hatî hilbijartine bi 250,000 deng zêdetir gihîştî hevdûyê. Temsîlê beşeke mezin ji civakê dike. Û encûmenê dîna niştimanî jî ew jî partiyê Sûriyê ne. Hêzên siyasî ne gişkî gihîştine hevdê ye. Ez texmîn dikim ku ve her du her du encûmen gihîştine hevde em ji alî civakî de em ji alî siyasî de yeketê Kurdan temsîl dike. Û ji xwe yanî xwepêşandanên gelek ku di 29 meya heftan de derketî li bajar û bajarokên Kurdan gişkî wek milyonek û 200,000 însan derket û gişkiyan bi bi şiareke tenê gotin işte desteyê bilind me temsîl dike veya ahana tewre rast bû. Ji ber wê hewî jî dibe bê parastin di bin her derfetê de. Bi rastî îradeyê gel temsîl dike. Çi kî hebe yanî çi hêzên siyasî hebin dibe jê re rêz bigirin û çi ji dest derkevin jî dibe biparêzin. Me wek PYD me heta niha vaya parastiye û em xwedî jî lê derketine. Lê mixabin tiştê ku bûyî wek du encûmenan tê de hebûn yanî du par bûn. Parek ji Encûmenê Gelê Rojava bû, parek jî ji Encûmenê Niştimanî bû. Vana herdî nakokî di nav alîkî de hebûn, di nav alî dîn de jî tune bûn. Çawa bû nexweşî ji destpêkê de? Ew alî han alozî hana ku di hundir Encûmenê Niştimanî de hebûn, hîşt ku desteyê bilind bibe wek laşekî ku şelal nisfî lê xistî. Ew karê ku kirî, xebatê hatî kirî bi alî lîcanan û heta niha jî hatî kirin, ew alî sax kiriye. Alî dînî hanî nexweş, ew tim lewaz maye. Aliyê Encûmenê Niştimanî we tawanbar dikin, dibê Meclîsa Gel sebeb e. Ne rast. Dibê Meclîsa Gel yanî bi tenê hukmraniya Rojavayê Kurdistanê dike, derfet nadê me. Ne rast e, tiştana ne rast in. Tiştê ku li erdê bûyî jî rast in. Didine xuyakirin û çi biryarê hane ku dereng mane hetanî ku ji bo Encûmenê Niştimanî li ser muwafeqe bike ew jî xuya ye. Doh biryarê me standibû ji bo ku komîtake bilind çêbibe ji bo yeketiyê hêzên leşkerî di mehê heftan de me standibû. Hîn du riyan bere biryar derketî hîn nik komîte teşkîl bûye. Kê kî bûye astenga heta niha? Xuya li ber çavan e. Biryarê ku biqase dereng mane bi deh caran biryar hatiye standina ku vaya hemen bê meşandin. Ê Encûmenê Niştimanî gotiye na em vegerin dibe em di meclisê xwe de di emanê li amê de em ser muwafeqe bikin hînga. Yanî mana xwe kontrolek di wir de heye. Ku çi biryarê hane li vir bê standin ku hetanî ku di encûmenê re derbas nebe yan di emanê li ameyê de derbas nebe nên li ser muwafeqe nakin. Astengiya tewra mezin a di vir de ye. Ji ber wê hawî jî astengî ne ji alê ne ji alê encûmenê gelê Rojava de ti caran. Komîteyek hatiye avakirin bi navê Komîteyê Texesus ê bi destçava bilind. Ê leşkerî belê. Belê ew hûn dikarin ser wê şirove bikin yanî ew komîte wê di rola xwe çi bê? Wek me anî ziman vaya di di roja pêşîn civîna me yekemîn de a desteyê bilind de biryar hatibû dayîn ku di hundir welatekî de hêzên leşkerî dibe qiyadeke xwe tene hebin. Di qiyada nabin. Pê ve girêdayî bin û gişkî jî telîmatê xwe, emrê xwe ji ciyakî bistînin. Ku ne werga be dibe yanî di hundir welatekî de di partiyê siyasî dibin, çar partiyê siyasî dibin, kanin nîqaşê bikin, kanibin li hev bin, kanibin dijmaniyê bi hev re bikin, xem nake, dibe nêrînê xwe jî cuda dibin. Ema ku bûne hêzê leşkerî û çek di dest de bûn, ku îro xîlafa ketekê mesela xwîn dirije, ku xwîn rije jî şer derket. Ji ber wî hawî me dixwest desteyeke bilind hebe, çi kar û barê ê hêzên leşkerî, ê parastinê, ê asayîşê hebe, gişkî pê ve bê girêdan. Lê ji lewaziyê hinekan heta niha dereng ma. Durên berê elan kirin. Em hêvî dikin rokê berê xebatê xwe bikin. Yanî ev ketîbeyên hatine avakirin ê çekdarî ji aliyê Artêşa Azad a Sûrî an ji aliyê hinek partiyan Kurdî ve. Va ketîbana yanî hûn ê bixin nav wan YPG an YPG wê cuda bê wê qiyada wan yek bê wê çawa bê? Ji ber ku niha YPG ev du sal in Di nav kar û xebatê de bajara diparêzê, li beramberî rejîme, li beramberî komên çekdar berevaniya milet kiriye, berevaniya serê kaniyê kiriye. Fe ew ketîbeyên ku hene xelk dibêje ew ketîbena rolê xwe tune ne, bes li ser Facebookê derdikeve meydanê. Fe gelo demê win vê ketîbana win bi cih bêlin, ev ketîbana derve bimînin wê zirarê xwe hebê. Eya win amade ne va ketîbana xwe re bikin kar? Mesela ne em amade ne ne amade ne. Hîro tu du tişt hene ê ku va tiştana hikûm bikin. Yek va komêdê ê pispor ku hatî avakirin û ê din jî desteyê bilind e. Vana berê gişkî îtîraf kirin yan qebûl kirine ku yekîneyên parastinê gel ewna hêz ne ê şer'î ne yanî ê meşrû in ku Rojavayê Kurdistanê Desteyê Bilind qebûl kirî na? Belê. Desteyê Bilind jî qebûl kirî û Komîteyê Pospor jî qebûl kirî. Ji ber wî va yek li vir derketê pênc kes in, deh kes in, me ketîbak xwe çêkirî, me lîwayek xwe çêkirî. Biryarê wan jî wê va komîte bide, va komîtê hatiye avakirin. Bê guman wana ku bi rastî însan dirust bin, bixwazin xizmetî gel bikin, welat bikin, wê cî xwe di nêv de hebin. Yan li kêlek yekîneyên parastinê gel yan jî di tev yekîneyên parastinê gel de. Ewna wê biryar li wir were dayîne. Ema yek pênc kes ji derê hane ji alî rejîmê ve hatine rêxistin kirine yan ji alî dest hinek kesê dîn de hatine rêxistin kirine ji bo xerabkirinê gelê Kurd bêguman dîsa vê va desteyê bilind yan jî Ew komîteyê pospor vê bersîva xwe hebe ya. Yan vê wana rake yan bêlîne yan vê tiştekî bibêje. Ew ne mijara me ye. Yanî piştî desteyê bilind hatiye avakirine, piştî komîte hatiye avakirine, ew tiştana ew vê birêve bibe ne em e vê bine. Niha endamê desteya a birêveber a PYD'ê Dihûnê ez zanim li Dêrikê Emîne Oso gotibû, Piştî neyarên gelê Kurd li serê kaniyê bi ser neketin di we pîlanê xwe de, dest bi ambargoyê kirin û dorpêça aborî li ser Rojavayê Kurdistanê. Di çi awayî de yanî em bêjin niha girêdayî heve yanî mesela serê kaniyê û ev ambargoyê niha va dawî dest pê kirine? Bele di nêrînê me de va ye yanî ê têkoşînê ê Rojavayê Kurdistanê di sê merhelan re derbas bû. Merhela pêşê dorê sal nîvekê dirêj kir. Dixwestin ku çi hêzên Kurdan hebin heta hêzên siyasî jî yan ê leşkerî jî dixwestin ku wana bi leşkerê xelkê kin. Wek ku di dîrokê Kurdan de tim bûye. Heta sal nîvekê vaye bi ser neket. Kurdan xwe xwe kire hêz, ku nû parastinê xwe bikirin li herêmê xwe. Li herêmê xwe xwe bi xwe bi rê ve birin. Va tişta jî neecibandin ji ber wî hewî anî dest bi êrîşê leşkerî kirin. Ji Helebê de dest pê kirin, ji Eşrefiyê de dest pê kirin, li Efrînê dest pê kirin, dawê xwe jî serî kanê de hatine şikestin. Û heta niha jî hîn hewldanên xwe yê leşkerî jî hene. Yanî bi delîl ku hîn doh pêr li li Ruha Tirkî radibe di bin bandorê Tirkiyê de wek eniyakê çêdibe. Eniya rizgarkirinê Cezîre û Furat xwe. Li hember kê nizam. Cezîre û Furat dikê ji kê rizgar bikin ez wê jî nizanim. Navçeyên Kurdî ye? Bele bele. Îca va jî heye û wexta ku va jî dî ku leşkerî jî pê nikan dest bi ambargo kirine. Sînorê hanî bi Tirkiyê re gişkî hatê girtine. Nuqtak di dest sê vekirine ew jî di bin destê hêzên ê hana ku bi Tirkiyê re eleqedar in. Tiştek nahêlin ku ji Tirkiyê bê Sûriyê derbasî Sûriyê bê. Ji alî dîn de li alî dîn e. Ew hêzên hana ku bi Tirkiyê ve yan bi nêvî artêşê azad bi Tirkiyê ve yan jî bi derene dîn ve girêdayîne. Ew jî ambargo li ser herêmê Kurdan kirine. Dixwaze bira alavê jiyane ê rojane bin, dixwaze bira petrol û muntecatê petrolê yanî wek mazotê û benzînê erêna digirine bara nadine herêmê Kurdan. Pênce tankêr dîzel dihate herêmê dihate Cizîrê bi rêva girtin birin li cîne dîn bela kirin nehiştin bara û heta niha jî wê ambargoyê dimeşînin. Yanî ambargo hin ji rejîmê hin ji Komên çekdar ên bi navê opozisyonê û hin ji Tirkiye û hin ji Herêmê Kurdistanê dest pê kiriye. Na Herêmê Kurdistanê em nikarin wiha bibêjin. Herêmê Kurdistanê yanî tişkekî hîn miaqed e yanî hîn ewtir e. Yanî ne îrada Kurdan tenê tê de heye. Yanî tişt ne hene, bend ne hene. Ê bo dawî mijara Herêma Kurdistanê gelek germ kirin yanî gotin Herêma Kurdistanê jî. Ji ber derê tene vebûye yanî derê tene ku mayê hêviyê ku kanibe alîkarî Kurdan bike ew e. Ew jî ji alîkî de ji alî siyasî ve ye girêdan. Yanî pir tiştane meselên sînor ne em bibêjin 100% di bin herêmê de ne bi tiştine dîn ve girêdaye. Yanî hinek biryarê siyasî cesûr dixwaze, ê bi curet dixwaze. Ji ber wê em dibêjin tamam her di alî ew in bi awakî ku merî kanibe qasî ji dest me re derkeve ji bo însanî merovahî erêna em ê herêmê berdin vekirin. Gotin Desteya Bilind û Hikûmeta Herêmê li hev kirine ji bo vekirina dereyî sînor. Tiştekî we çêbûye? Belê rast e. Sê rênberê hatin li ser sînor bi hev re rûniştin û hinek biryar jî bi hev re standibin. Em hêvî dikin hema nêzik yanî hîro siba va tiştana di ew ê kevin yanî di di pratîkê kevin bêne meşandin. Kurê em dibîsin niha her du encûman kar dikin lê Encûmana Niştimanî Kurd li Sûriye gur tê gotin hinek çavdêrên siyasî dibêjin nîvî wê encûmanê li jêr bandora xebata PYD ye û encûmana gel e. Gelo ev ji çi tê? Yanî yanî eya bandor çi ye? Ew bandora yanî bandor Çawa dibin bandora encûmana gelê Rojavayê Kurdistanê gelo yanî va hûn çi wateyê didin yanî? Ya na îro tişt ne hene na alozê Sûriyê ku dest pê kir nekir ê me hesab ne me hebûn yanî wek PYD wek ew ê nêrînê me hebûn me hesab kiribû me gel bi rêxistin kiribû me pir tişt amade kiribûn yanî hetanî parastinê gundan parastinê herêman Rêxistinkirinê gel, çêkirinê komîteyên gel, hetanî hilbijartina va tiştana gişkî hatibûne kirin. Kesî hayê xwe jê tune. Wexta ku gerek bûn em amade bûn ji gişkiyan bîtir. Îja ji ber wê awî ve hinek bibêjin di bin bandorê de. Riya ku desteyê bilind hate êlankirin me aşkera ji xelkê re got kerem kin werin her tiştê ku me çêkirî, kedê ku me dî, parastinê ku me çêkirî, rêxistinê me kirî, Gişkî di bin emrê desteyê bilind de ye. Desteyê bilind çi bibêje wê bikin. Îca yanî gotin tune şûnê ku yanî rabin lomekirin bidin lazim e bi ji xwe re karekî bibînin. Ji xwe re bibînin ku vaya ji bo wan hatiye çêkirine, ji bo gel hatiye çêkirine. Me tiştek nekirî di bin xizmetê PYD me nekirî. Û dîsa jî em dibêjin hezar carî jî me gotiye. Kîjan rêxistina be, kîjan partiya be ku ne di xizmetê gel de be bira rokê ber ew tune be baştir e. Yani em hatine ji bo xizmetê gelê xwe bikin. Dixwaze bira hizb be, dixwaze bira çi rêxistin dibe bira be. Hizbeke ku ne di xizmetê gelê xwe de bira rokê ber e tune be çêtir e. Yani ew çi temsîl dike ew e. Em dîsa ji vî mefhûmî dibêjin. Çi tiştî me kirî ê gel e. Di bin desteyê bilind de ye. Desteyê bilind ku çi xwestê vê ew bibe. Ji bo Îtîlafa Nû a Sûrî giçê bûye. Dibêjin destpêkê wan nepejirand ku win bi navê Desteya Bilind tevlî bibin. Wan dixwastin tenê bi navê partiyên Kurdî di nav Encûmena Niştimanî de. Fe gelo. We dawiyê çi kir yanî em bêjin van qebûl kir qebûl nekir an dibêjin ino Tirkiye razî nebûye ku desteya bilind tevlî îtîlafa Sûrî bibe. Vaya ji xwe niha ême di nêrînê me de dîsa ve desteyê bilind îradeyê Kurdan temsîl dike û ê ku dixwaze bi Kurdan re bide û bistîne divê îradeyê Kurdan qebûl bike. Yanî niha va bêguman hinek hêzê dîn hene şerê vî hawî dikin. Naxwazin Kurd bêne qebûlkirin. Û îtîlafê jî me aşkera ji îtîlafê re got, yan tê desteyê bilind qebûl bikî îradeyê Kurdan temsîl dike, yan jî çi Kurdî hanî ku tu goreyê pîvanê xwe bibê û Kurdan temsîl nake. Me va gotî û heta niha jî dayîn standin hene. Em hêvî dikin desteyê bilind bê qebûlkirin ku Kurd jî kanibin cî xwe di nêv de bigirin yanî. Û bi taybetî jî yanî va koalîsyonê ku vê dawî bûyî em hêvî dikin ne wek meclisa Yanî Encûmena Niştimanî Sûriyê bê ku di bin bandorê Tirkiyê de bê, kanibe hinekî xwe ji bin wê tesîrê xilas kiribe, kanibe hîn biryarê xwe bi hawa nedîn bistîne. Em di wê hêviyê de ne. Gelo ev hatina Exder Îbrahîmî ti rolê xwe nuh yanî dikarî bibînê ji bo hikûmetekî întîqalî yan ji bo serkeftina wê karê xwînrijandin were sikinandin? Bêguman kedeke ew jî kedeke tê dayîne yanî hîro di nêrînê min de rê berve wê de re yanî berve çareseriyeke siyasî de re. Ew çareseriya siyasî jî bêguman şertê xwe yekemîn divê sekinandinê xwînê be. Xuya ye ku dewletê mezin yanî hêzên navnetewî mezin berve hevdu hatine yan jî li hevdu kirine. Axdar Îbrahîm jî wê temsîl dike. Yanê niha win dibêjin Beşarê bimînê an biçê. Yanê nerîna we çi ye li ser mandina Beşar ya çûndina wî? Ya niha çûn ji çûnê ferq dike. Yek dibê bira bê kuştin, yek dibê bira kok ji Sûriyê derkin mesela ne di wir de ye. Yanî Beşar îro ku te danî kêlekekê, te wek bilbilekî kire qefesê danî derekê. Yanî çûnê ye, felî çûyê yanî tiştek nemaye. De îca tu ji xwe re behanekî ji bo tiştine dîn bike û meselake dîn e. Ema di nêrînê me de îro sekinandinê xwînê di berî gişkî muhim e. Îro tiştê hana ku Exdar Îbrahîm bi pêng dike tiştine meqbûl in yanî bêne qebûlkirin û gelê Sûriyê bi tevayî jî ku tu bi rehetî bixwazî qebûl dike yanî em hêvî dikin va tiştana ji berjewendiyê gelê Sûriyê bin ne ji bo ku filan kes wanî xwestiye yan dewleteke dîn wanî xwestiye. Yanî mesele ji bo berjewendiyê gel be. Ji ber wî hawî jî meseleyê Beşar ille bira here ille bira nere ne waye. Beşar ku te bê bandor kir şinde Beşar çûye yani tiştekî xwe nemaye. Di derbarê rewşa Kurdistanî de win tevgera Kurdî li her çar parçeyê Kurdistan çawa dinirxînin ew kar û xebatê ke tê kirin gelo pêwendiyê we wekû PYD win li gel partiyên Kurdistanî çawa ne? Têkilî baş in, gelekî pêşketin e. Lê em bibêjin gihîştina astê ku me memnûn bikin wek hevkariyê ku ji bo berjewendiyê netewî yê Kurdan gişkî biparêzin, hîn negihîştê wê astê. Em hêvî dikin di demê pêş de hîn bîtir zelaltir be, hîn xweştir be, hevkariyeke hîn baştir hebe li ser astê her çar parçeyê Kurdistanê ku merî kanibe hîn xebateke baş bike. Demê pêş me de em hêvî dikin wê hîn baştir bibe. Wekû din yanî win pê dihesin yanî piştgiriyek Kurdistanî ji bo şoreşa Rojavayê Kurdistanê? Belê ji alî gelê Kurdistanê de em ti qusûrê nabînin. Gelê me li her çar parçan jî teqsîr nekiriye. Bi rastî piştgiriyê xwe jî xweşik tîne ziman û hêzên siyasî jî heta niha xweşik yanî li her çar parçan jî piştgirê xwe anîne ziman e û xebatê xwe yê siyasî û dîplomasî jî kirine xizmetê Rojavayê Kurdistanê ye. Em ji wî hawî heta niha memnûn in. Lê tevî ku hinek kelem jî hene em hêvî dikin wan jî di demê pêş me de em kanibin sererast bikin. Em dixwazin derbarê peneberên Rojavayê Kurdistanê em mijarê vekin. Gelo peneberên Rojavayê Kurdistanê 57,000 derbas kirin li Herêma Kurdistanê hatine vir. Gelo vê hatina ev derketina ji warê xwe ev ji bo duwaroja gelê Kurd doza Kurdî baş e baş nîne. Yanî qasa kes derkevin ji Rojavayê Kurdistanê çavê Erebo jî hemû Rojavayê Kurdistanê ê Sûriyê. Fe ev hûn çawa dibînin? Ez dixwazim vê bibêjim ji bo meseleyê penabertî kesekî ku ji tirsê mirinê ji wir derketî tune ne, yekî tenê jî. Yanî hinek dixwazin bidine xuyakirin ku li wir îrhab heye, heyatê wan di bin xeterê de, jiyanê wan di bin xeterê derketî, wê ne dirust e. Herêmê Kurdan e parastî ne, herêmê Kurdan kesekî lê muheded tune ne. Wê ku derketî gişkî ji bo jiyanê xwe derketine. Derfet hene, tengayî hene. Lê wextê ku tu îro azadiyê dixwazî, tu ew ê dixwazî ew jî bê sancî nabe. Û ez dixwazim vê jî bibêjim. Yanê va ji ber rewşa aborî be yanê gelo? Ji rewşa aborî ne jî ne tiştekî dî ne. Û em hêvî dikin ku em kanibin va tiştana yanî rewşê aborî jî baştir bikin, însanê me gişkî vegerin. Em jî naxwazin rewşê aborî xerab be bi vî hawî. Lê hema tu dev jê berdî, welatî xwe jê berdî, bi hawakî ku hetanî bandorê xwe li ser guhertinê demografî hebe li ser mentiqê, çav gişkî lê ne û tiştekî ne baş e, em baş nabînin. Em bawer dikin însanê me qasî ku kanin vegerin, berxwedanê xwe li ser erdê xwe bikin, li ser welatê xwe bikin. Ji ber ku însan ji erdê xwe bû penaber, Tu nikanî bi ezke filan tarîxê vegerim. Tu nikanî bi ezke mehekê bimînim, salekê bimînim. Ê baş e, Ji xeyrî wî hew jî, ji xeyrî wî hew jî. Yanî plan hene dixwazin Kurdistanê vala bikin. Plan hene. Kurdistanê plan hene, Kurdistanê dixwazin vala bikin. Dixwazin bidine xuyakirin, yanî hinek hene dixwazin herêmê Kurdan bikine qada şer. Ku gel qasî ku kanibe jê derkeve, î ku tê de mayî jî kanibin pîvanê xwe li ser ferz bikin ku meselê Kurdan di wê derê de bi hindikayî kin. Bîne ku li Kerkûkê kirî demekê de ku niha ku bi wî pirsgirêk e. Gelo ew plan ji alî muarada de Ê plan ji bo Tirkiyê ne, ji bo ji Tirkiyê de û rejîmê Sûriyê de. Rejîmê rejîmê Sûriyê bere dikir. Ema niha halsiz bûye nikane bike, niha Tirkiyê dike vê plane. Divê hayê meran gelekî jê hebe û va cebheyê ku niha çi çêkirî, va eneyê ku çêkirî jî armanca xwe jê va ye. Dibe wana tişkekî em pir zelal bin, em zanibin, em bi erdê xwe ve girêdayî bin, em dev jê bere nedin. Baş e gelo ev tiştê ku tu dibêjî niha li Herêma Kurdistanê hew qisa peneber hene we wekû Encûmana Gelê Rojavayê Kurdistanê yan wek desteyek bilind we çi proje ji bo vegerina van yan ji bo bi van bidê fêmkirin naskirin vegerin welatê xwe an xizmetkî pêşkêşî van bikin ke rewşa wan bi rastî niha li Dûmzê Gelek gelek xerapî ye di vê zivistanê de. Yanî serdan we kiriye, we rewşa wan pirsiye an. Ne meselê rewşê ew e. Mesele îro planek plan hene. Va planana ku bê zanabûn bin jî têne meşandin. A me li hemberî plan e. Ez nikanim, ez bê guman zanim ku ez li nav Kurdistanê wek Swîs rehet tiştî rehet bikim, vê gişkî vegerin wê penaberê xelkê jî werine cem me. Em wê zanin. Bes ji bo ku derfên me teng e em kanin şîretê bikin. Em kanin bi rihê manewî, bi rihê welatparêzî ji wan re bibêjin dev ji welatê xwe ber re medin, dev ji gundê xwe ber re medin. Berxwedanek heye em vê berxwedanê tev bikin. Bira em li kêlek hev dibin. Bira kesek ji me nerive. Hema em siba ku rehetî çêbû ji xwe ber wê her kes be ye. Û planê hana ku em heye em heta niha dixwazine li hember planê hana ku li dijî me têne kirin em li hember we planana bisekinin. Em mihtacî bi yeketî ne ku em tev bisekinin. Ez îro nikam bibêjim yekî re were gund ez avê te jî wînim, nanê te jî wînim, kehrebê te jî wînim, benzînê te jî wînim, mazotê te jî wînim. Ku me kanibe xweş bû. Ez ku em îro nikarine bikin ne dibe gelê me jî vî tiştî fehm bike. Yanî fedakarî ji gelê me jî tê xwestin e. Yanî welat werqaseyî arzan e hema ku mazot lê tune be ez birivim. Pekî ne qey rihekî berxwedanê heye. Viqasa sal însanê me di çiyan de berxwedanê dikine. Werqasa li ser pelgê daran jiyan kirine ji bo ku dev ji erdê xwe bernedin. Tu çira hema we tiştekî arzan re dev jê beradidî darê? Gelo hêzê we, hêzê we bo parastina wa xelkî û bo desthilat birina bi ser navçeyên kurdî heta çi astê heye? Parastina em hene hetanî ku em hene em ê biparêzin. Ema meseleyê ambargoyê jî dibe em sîngê xwe pê din em gişkî bi hev re wek gel bi hev re li ber bisekinin. Yanî di aliyê Berxwedan ji her kesî tê xwestin. Parastina serbazî de hêzê we heye hûn Bele, dikarin yanî. bele, gelê me kane xwe biparêze, gişkî xortê me ne, ciwanê me ne, fedakar in û parastin jin heta niha û ji niha û şinda jî vê biparêzin. Ama Astê meselê, meselê rivê ji welêt ve ye ne ti çare ye. Yanî hûn red dikin, hûn qebûl nakin kes derkeve Qetan ji. em qebûl nakin. Qetan em qebûl nakin ji ber wê xizmetî projeyê xelkê dike. Gotina we yê derbarê tenduristiya Mam Celal di va dawî de ke Mam Celal hûn li ser hûn vexwendibûn em bêjin xwest we bibînî li Iraqê her wiha hûn hatin we nedît we dît tûşî rewşekî nelbar bûye fe derbarê tenduristiya Mam Celal derbarê rewşa Mam Celal kesayetiya Mam Celal hûn çawa dibînin wekû serkirdeyekî Rojavayê Kurdistanê? Mam Celal bêguman yanî cî xwe girtiye. Tiştê ku însanek qasî ku bibe netewî, qasî ku bibe milkê gelekî kêfî meran pê were qisa xweş dibe. Mam Celal tiştê ku me dî bi rastî me dî însanê ereb li hundir Iraqê hîn bîtir bi tenduristiyê wî tesîr bûne. Yanî pê dihesin ku Mam Celal tiştek pê were pêşerojê Iraqê zerarê vê bibîne. Yanî şexsiyeke wanî muhim dîrokî bêguman cî xwe girtiye, cî xwe dilê wî qasa însan de girtiye. Însanekî hêj ye. Em jî ji dil de hêvî dikin ku bi silametî vegere nêv gelê xwe, vegere nêv gelê Iraqê, vegere nêv kar rolê xwe yê siyasî bilîze di xizmetê berjewendê gelê Iraqê û gelê Kurd de jî. Dawiya gotina te ji bo hemû aliyên Kurdistanê û partiyên bi taybet Rojavayê Kurdistanê û gelê me Rojavayê Kurdistanê peyama te yê dawî. Peyama min a dawê ji bo gel jî ji bo ew e jî hîro zayîneke nî li Rojhilatê Navîn çêdibe û ti zayînê ku bê êş û elem jî tune ne. Rast e. Em ê di ber xwe bidin. Berxwedan jî ji xwe para me ye. Hema va berxwedanê me jî di encamê xwe de jî bêguman azadî tê, jiyaneke baş tê, jiyaneke ji bo gelê me tê ku xwedan îradeyê xwe be li ser welatê xwe yê azad be. Em vayê dibînin. Lê têkoşîn jê re gerek e. Divê em xwedî lê derkevin û hêzên me yê siyasî jî xwedî bi vê berpirsyariyê hereket bikin ku di xizmetê gelê xwe de bin ku kanibin Derfet ne hatine, derfet ne dîrokî ne. Ji ber wî hawî jî va derfetana dibe em ji dest xwe bernedin. Qasî ku em kanibin em yeketî xwe çêbikin, qasî ku em kanibin hevkarî me bi hev re hebe, ku va derfetê hatiye em xizmetê berjewendiyê gelê xwe bikin. Birêz Hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, Yê Rojavayê Kurdistanê Birêz Salih Muslim zor spas ji bo we ev derfeta jî we da me em gelek spas dikin. Silav û rêz ji bo we serkeftin be ji we re. Zor spas.